veqetin. Bêxeyt ez dixwazim fehm bikim. Çawa? Çima dev ji min berdidî? Çî çima? Tu wateya vê tekiliyê nemaye. Me xwe spartiye pişt dîwarê xwe. Ew dîwar jî roj bi roj bilindtir û stûrtir dibe. Tenêtî li me hatiye xezebê. Wek birînekê tije edab û qaşilnagê her şev giyanê me tewaf dike. Şev nîvê şevê bi tevzînokê diqelîşe xewên me û em veciniqin ji mezelên xwe yên şevê. Em hê jî newêrin birînên xwe şanî hev bidin. Em ne bi hev re li bahev dijîn.